Ji aliyê zimanzanê Kurd Mîr Celalet Elî Bedirxan ve di 15 Gulana sala 1932 de bi tîpên Latînî kovara bi navê Hawar tê çapkirin û ev roja dîrokî bi salan e li çar parçeyên Kurdistanê di navbera Kurdan de weke cejna zimanê Kurdî tê pîrozkirin. Bi boneya vê roja pîroz me li gel nivîskar û mamosteyê zimanê Kurdî Sadik Varli li ser bandora dersên Kurdî yên online û astengiyên li pêşiya zimanê Kurdî axaft. Li gorî mamoste Varli ji ber çend sedeman dersên online yên zimanê Kurdî zêde bandor û eleqeyek çênekiriye û heta perwerde rû bi rû nebe bê fayde ye. Rewşa Kurdî pir rind nîne, baş nîne. Roj bi roj asîmîlasyon ku otoasîmîlasyon xwebişaftin tê gotin, ew pêş ketiye. Li ser înternetê online ders dayîn zêde tiştekî isa bi kêrhatî nîne bi gorî min. Lewra di cem temamê xort û keç û bi taybet xort û keçî Kurda înternet nîne. Ji wê înternetê zêde sûd nayê wergirtinê. Bi rû bi rû nebe, eger ku perwerdehiya Kurdî wek temam astengî ji ortê neyê hildanê, pêşketina wî ne pêkan e. Mamoste Sadik Varli ku dibêje berê di nava civata Kurdan de Tirkî axaftin şerm bû, îro rewş ser û bin bûye. Her wiha bi boçûna Sadik Varli li Başûrê Kurdistanê rewşa zimanê Kurdî di astek baş de ye. Tê bîra min dema ku em bajêr me dibistan dixwend em çûn gund axaftina bi Tirkî wî çaxî şerm bû. Yanî hê gundiya digotin eva bûye Tirk a Tirkî xeber dide. Ji ber wê Tirkî wî çaxî şerm bû. Lê aniha ku yek Tirkî xeber neda şerm e. Li Başûr wê derê statuyek hatiye pejirandinê, perwerdehî didome. Hê tiştek dinê jî di di dema Seddam jî wî çaxê jî hetanî zanîngehê asta zanîngehê de perwerdehiya Kurdî hebû. Ji ber wê têkbirina wî ne pêkan bû û pêş ketiye. Nivîskarê Kurd Varli balê dikişîne ser bişaftina li Bakur jî û dibêje cejna zimanê Kurdî li pêşiya bişaftinê rojeke girîng e. Em têna xwendinê otoasîmîlasyon dest pê kiriye. Otoasîmîlasyon mîna nê çawa ye? Mîna nê erebeyeke meriva hebe û firêna wî teqiya be, ew jî di gelîkî de diçe. Dişibe wê rewşê. Ev bi divê takozek were dayîn li pêşiya wî. Ev cejna zimanê Kurdî bira bibe takozekî. Têkoşîneke isa were meşandinê bi pîrozkirina rojekî bi çend peyamê xaşik gotin kêr nayê. Divê bernameyên xurt werin amadekirinê. Ew bername wekî takozekî erkekî hildin ser xwe pêşiya otoasîmîlasyonê bigirin. Eger nêsa be wî çaxê mixabin ereba me ya zimanê Kurdî ber bi newalê ve diçe. Çendek şûnda. Her wiha nivîskarê Kurd û mamosteyê zimanê Kurdî Sadik Varli ku heta niha sê pirtûkên dersa zimanê Kurdî nivîsandine amaje dike ku heta li Tirkiyê perwerdeya zimanê Kurdî bi fermî neyê dayîn, her çiqas qurs û dersên online weke alternatîf bên dîtin jî ji bo pêşxistina Kurdî têrê nakin. Vural Erişmiş. Kurdistan 24, Enqere. Îro em ê xwe bidin nasîn zarokno. Li vir hevalê hev.